Li Îstanbulê Meclîsên Jinan ên Kongreya Demokratîk a Gelan konferansa xwe ya giştî ya yazdan li dar xist. Konferans bi beşdarvaniya Hevberdevka HDK'ê Îdîl Oğurlu, Hevseroka Giştî ya Partiya Demokratîk a Gelan Pervîn Buldan û hêjmareke mezin ji jinan pêk hat. Di konferansê de hem êrîşên dijî jinan, hem êrîşên dijî destkeftiyên jinan, hem jî têkoşîna dijî van êrîşan hatin nirxandin. Hevberdevka HDK'ê Îdîl Oğurlu diyar kir ku di konferansê de rêxistinbûyîna jinan û rê û rêbazên ji bo têkoşîna dijî tundûtûjiya dijî jinan hatin axaftin û wiha got. Ekolojî ve kadın mücadelesi. Kuştina jinan û êrişên dijî jinên Kurd û dijî tevgeriya jinan hene û beramberî vê yekê êrişa îsrara têkoşîna dijî van êrişên yên jinan ya bi hev re girtî ne. Lê hem li Tirkiye hem li cîhanê rijêmên toleterî zêde dibin. Lê beramberî vê yekê ku mezinkirina rêkxistiyên civakî û azadiya demokrat ya jinan dibe têkoşîna hemî jinan pêwîst e. Endama Meclîsên Jinan ya HDK'ê Çîlem Küçükkele jî diyar dike ku lêdan, kuştin û destdirêjiya dijî jinan di asta herî bilind de ye û ew jî tîne ziman ku dijî kiryarên mêran û sîstema mêrperest Ne lêpirsîn tê destpêkirin ne jî darizandin pêk tên. Kadına yönelik şiddetle mücadele. Heta di mehêka parastina Peymana Stenbolê têkoşîna dijî tundiya li ser jinan û li ser keda jinan di biryarên konferansê de ye. Her wiha di pandemiya vîrusa korona ronkirîna pirsgirên jina yên nav malê jî de cihî digirin. Em bawer dikîn ku Tirkiye pêveçûyekê ne zelal derbarî derbas dibe û em bawer dikîn ku helwesta jinan û rêya pêveçûya he jî diyar bike. Konferansa yazdehan ya Meclîsên Jinan ya HDK'ê bi axaftinên beşdarvanan, govendgerandin û bi coşeke mezin qediya. Mem Botanî, Dengê Amerîka, Îstanbul.